دەمباش ئاخرە سلێمان دیگە هەوایە گرنگترین نوچەین ئەڤرودێ پێشکەشکەم. بۆ یەکەم جار پشتی ڕوویدانên هەشتی تێرمەهێ باڤ جەلال تەڵەبانی وەکو سەرۆکی ئێکێتی نیشتیمانی هاتە پێناسەکردن. 400 ڕۆژنامەوان و میدیاکارên کورد ئیدانە هاریکاریان پارتی بۆ تورکیا دکەن. لە سەر دروستکردنا بەندەڤا چێڤادانیاران هشداریەک هاتوون دا حکوومەتە هەرێمێ. رێورەسمên دیدارە ئێکێتی نیشتیمانی لە سلێمانیە دەست پێکردنەوە بۆ یەکەم جار پشتی ڕوویدانên هەشتی تەمووزی میدیا فەرمیە ئێکێتی باڤ جەلال تەڵەبانی وەکو سەرۆکی حیزبê دانیاسین و di peyvekê da ku pêşkêşî beşdarbûyên dîdarê kir باڤ جەلال تەڵەبانی dipatkir ئێکێتی navgerî te pêşî ڕوویدانên هەشتی تەمووزê سەرۆکی ئێکێتی نیشتیمانی کوردستان رagihand êdî ئێکێتی ezbeniyê بۆ هیچ kes û layenekî neket ji ber ku xwedan siyasət û stratîjeka xwe serbexwe ye. Her dê çarçovê dîdara êketî da Qubba Talebanî serpereştê dîdarê di peyva destpêka dîdarê da ragihand piştî wexerkirina Serok Mam Celal gelek kes û layendewê barê da bûn ku êketî xwe li ber qebxwazî û astenga nagirî û dê helweşît belê xeyala wan xafe û berûvajiyê çendê êketiyê baştir geşekir Qubba Talebanî got nav Şêrwan Mistefa û çendîn serkirdeyên êketiyê cudabûn û bi zavagoran pêkîna êketî herma û rêferandûm û encamên wê nebûne egerê ji navçûna êketiyê Qubba Talebanî dibare danpêdan bûye çendê kir ku hewla kuştina serokê êketiyê Bav Celal Talebanî hate dan belê êketiya amatirsiya jî derbas kir û gotina Mam Celal îna ziman demê gotî sefên ji bin biçît êketî ji bin naçî. 400 ڕۆژنامەوان و میدیاکارên Kurd ji her çar parçên Kurdistanê ya daşnameka nerazîbûnê li dijî herişên leşkerê Tirkiya bû ser axê û xelka Herêma Kurdistanê araste êketiya Ewropa û qelpa NATO kir û daxwast kir helwîstekînî dewletî bêhdewergirtin li hember destdirêjiyên leşkerê Tirkî her wasa diya daşnama xwe da wan 400 ڕۆژنامەوان û میدیاکاران îdana harîkariyên Partî Demokratîk Kurdistan bû Tirkiya kiriye û daxwa ji partîkiriya bizîtirîn demdest ji wê siyasetê berdet. Fehîm Abdullah serokê çivata parêzgeha Duhokê hojdarî da ji egerê şerîdnabera leşkerê Tirkiya û Partiya Karkerên Kurdistanê da her du nehiyên Dêrelek û Şêladizê dihêne çûlkirin. Lê gorî gotina serokê çivata parêzgehê heta nûke ji egerê şer û hevrîkiyên çekdarîdnabera Tirkiya û PKK da 308 gund sinoyê parêzgeha Duhokê da nehatîne avedan kirin û nebirî xuya kir bi dirêjahiyê sinoyê her ji devera Sindî û heta digehîte deverên nêrwe û rêkan hejmareka zûriya gundan hatine çûlkirin û nûk hematirsiya çûlkirinê ketiye ser her du nehiyên Şêladizê û Dêrelûk. Lijna plandana stratejî û xizmetguzariyên federalî di civata nerên Iraqê da hojdarî da hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser durustkirina bendavan û ragihand durustkirina bendavan dê derzana kokiyan navbera Bexda û Hewlêrê da kurtir lêketin ji ber ku sigir û deryaçaw bendava projeyên mezinên navdêriyên li seranserî welatî ji lê wezareta jê derên avêya Iraqê ve dihête avakirin. Di daxuyaneka rojnamevan de Mihemed Beldawî endamê lijna plandananên stratejî û xizmetguzariyên federalî ragihand hikûmeta Herêmê mafîne li ser hesaba parêzgehên Iraqê sigir û bendava durust biket û ji ber ku dê bîte egerê hişikirin û tênîkirina hejmareka parêzgehên navberast û başûra Iraqê.